Merheba ji we re temaşevarên hêja di sohbeta me îro de dîsa ez ji we re pêkenîkî bêjim, pêkenî jî li ser mirovên xerab. Dema tu mirovekî xerab dibînî û tu jê aciz dibî, tu tu behsa wî dikî, heta tu xeybeta wî dikî, paşgoniya paşgotiniya wî dikî, îja te dî cemaetê yek dibêje heyra ev merivê tu dibêjî ji êdinê pir xerabtir. Mesela Em dibînin dê û bav pir canan ji zarê xwe gazin dikin, divê kurê min xebera min nake an qîza min xebera min nake, ê efendimê xwe er bêjim ji malê dernakevin nizanim ya qe nayên malê çi zanim ya xebera me nake ya kar û îşekî nake wextê dema gazinan dike te ê dinê dê heyra ê te li ber ê min melayket in ya jî ê min heft payên li gora ê te xistî ya 40 payên li gora ê te xistî di nava milet de gotinên wisa ava hene gelek hene yan tê gotinî. Ji ev pêkeniya me hanê ji him pêkenî him jî qisekî yê meriv jê îbret bibîne li ser wî ye. Dibên li Anatoliyê mirovekî hebûye bi xwe însanekî gelek kîbar bûye jî jê re xelqê Memed Efendî digotin. Memed Efendî di gunda dijîn tabî îdara wî nabe kurekî wî heye jina wî heye vir da wê da dixebite îdara xwe nake. Lê ja li wî memleketê jî An jî li wî cîwarê jî dema mirî dimirin bi tevî zêr û zîvê wan çekê wan tiştê wan ê bi qîmet vedişêrin. Mehmed Efendî bi şev diçe ewan mezela vedike, gorê wan vedike ê ew tiştê wan ê bi qîmet zêr û zîvê wan saetê wan çi hebin yanî guharê wan diranê wan ê zêr ewan derdixe dibe çi ji xwe re difiroşe. Va demekî dirêj dewam dike xelk pê dihese ku vî karê hanê kî dike Mehmed Efendî dike. Êdî her kes ji Memed Efendî pir aciz e, pir jê nefret dike, kes pê re naaxive. Demekî dirêj derbas dibe Memed Efendî dimire. Memed Efendî dimire, kurê wî jî êdî xort e, mezin bûye. Kurê wî dipirse rojekî dayê bavê min divê eman ha, eman, eman behsa wî kûçkî neke. Allah Allah dayê bavê min çi sûc kiribû, çi bû, çawa bû, çima ez behs nekim divê behs neke. Hêrs li ser eman, eman behsa wî kûçkî neke. Law nizanim mesele çi ye tabî. Ji apê xwe dipirse, ap jî divê behsa wî kûçikî neke. Allah Allah ya Rabbi ya evî mêrkî çi kiriye ew qasa xel jê aciz in. Ji xalê dipirse, xal jî divê eman behsa wî kûçikî neke. Ji cîrana dipirse, cîran jî eynî tiştê dibêjin. Lawkê feqîr êdî êdî newêre behsa bavê xwe jî bike. Tabî xel vir da wê da lê heqaretê jî dike. Wextê bav tune meriv zarok û malûm tiştê wisa jî çêdibin. Di nav milet de heta lawik mezin dibe, emrî wî dibe 18 20 salî, dema ku biçe eskeriyê tê, rojek roja eydiyê, sibê gundî piştî limêj kirin, limêja eydî kirine wek adet li gelekî herêman diçin ser mezela ser miriyê xwe de dixûnin, lawik jî diçe, lawik jî diçe ba melayê gund, melayê gund li ser miriyê yekî dixûne, ser miriyê yekî gundî selam didê dibê seyda piştî te yasîna xwe li vira qedand gelo tu bikaribî bê ser bavê min de ji yasînekî bixûnî. Mela nizane kurê kê divê baş e berxê min ez ê bixûnim. Piştî yasînê li wir diqedîne dema bi rê kevin ji lawik re divê kuro mezelê bavê te kîjan e? Mezelê bavê xwe nîşan didê lawik mezelê bavê jî li li kêleka mezela da bû yanî gundiya mezelê wî jî nekirî nav xwe were li kêleka goristanê cikî tenê veşartin. Law wextê mezel nîşan dide Mela divê law tu kurê Mehmed Efendî divê erê divê law neûzû bîllah ji min behsa wî kuşkî neke çawa ser wî kuşkî de yasîn dixwin me nayê Lawik diçe malê digrî dilê wî dişkê ji diya xwe re divê dayê ka were ji min re rûnê behsa bavê min ke bavê min çi kir divê law min ji te nego behsa wî kuşkî neke divê dayê temam êdî dema min ê eskerî hatê ez ê biçim ez sonda temam jî sond dixwim ez êdî jî eskerî jî nazivirim nayê min tu yek kurek tê ye. Ya tu yê werî rûnê ji min re bêjî vî kuşkê çi kirî ku ew xwe xelcê nefret dike? An jî ez herim ez dî nayê ez bi ecî me ez bûm 20 salî ez nizam ev bavê min çi kirî ku ew qasa wan jê aciz in, tu jê aciz î, gundî jê aciz in, her kes jê aciz in. Jinik li çavê lawik dinêre, dinêre kurê wî bi qirar e, yanî here nayê. Êdî çare navîne jinik jê re divê law kurê min wer rûnê ez ji te re bêjim. Dibê dibêje. Jinê divê law em feqîr bûn tiştek me tune bû. Xelqê miriyê xwe vedişart, bavê te diçû bi şev mezelê wan dikola, tiştê wan ê bi qîmet jê derdixist difirot, pê îdara me dikir. Îca gundî pê hesiyan, jê nefret dikin. Eva tiştek pîs e, meriv diçe miriyan jî dişêlîne. Xel zindiya dişêlîne, bavê te mirî jî dişêland. Lawik difikire divê dayê xwe de ji te re. Ana gundî jê aciz bin hay hay. Xel jê aciz be dîsa wisa. Ê xwedê ji te re zî. Bavê min, tu bi xwe dê feqîr bû îdara me nedibû. Çûyî ji xwe re mirî Şêlandê hatî pê îdara min û te kirî de ka tu çima jê aciz î? Jin divê tiştekî pîs e, divê baş e dayê. Wele ez naçim eskeriyê heta ez rehmetê li bavê xwe bixwînim. Hatê min rehmet lê xwend, ez ê wê çaxê biçim eskeriyê. Divê tu yê çawa bikî, divê ew serrekî ez ê di navêjim. Wê bimînim. Demekî şûnda rûspîkê herêmê dimire, vedişêrin, eva kurê Memed Efendî bi şev diçe mezel dikole. Mirî jê derdixe datîne kêlekê, ser deverû datîne qeydê meriv here secdê. Haşa him tecawuzê mirî dike, him jî singekî ji para di mirî de dikute. O mirî wisa dihêle, eşe meşe wî jî top dike lê dixe diçe. Te bavê wî dîsa mirî vedişart, sirf tişt didizî. Ev ya wisa jî dike. Wextê xelk pê dihese sivê divi qêrîn, divi zarîn, divê heywax werin cenawerekî li pey Memed Efendî çêbûyê çi hanî serê miriya? Çi haniyê? Divên him tecawuz kirî, him singek tê de kutaye, him jî eşya diziyê. Xelk divê ê lê ha! We qedrê Memed Efendî nizanbû. Xwedê rehma xwe li Memed Efendî ke. Memed Efendî dîsa miriyê me vedişart. Ê din dibêje Xwedê rehma xwe li Memed Efendî ke. Wele ew baş bû meriv heta nebaşa nebîne meriv qedrê başan nizane. Her kes destê xwe bil dike ya Rabî tu rehma xwe li Memed Efendî kî. Law diçe cem melayê gund divê Seyda tê were ser bavê min de yasînekî bixwîne. Divê erê wele law Xwedê rehma xwe li Memed Efendî kî însanekî baş bû. Îja ez têm ser de dixwînim divê. Meley jî ser de yasînê dixwîne. Neyse tê malê tabî gundî her kes pê dihese. Diya wî divê law ev çi bûyî her kes îro rehmetê ji bavê te re dixwînin divê dayê tu ji wî bigere. Tu ji wî bigere ji vir şûnda tu jî nevedî behsa wî kuştî neke rehmetê lê bixwîne û îdareke heta ji esker hatin ez ê îdara te rin bikim înşallah. Hêvîdar im bi dilê we be bimînin xêr û xweşiyê de.